Navên lîsteya Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed El Şerh ku endamên Encumena Gel temam dike û 70 endam tê de hene, hatin eşkerekirin. Bi vê yekê hejmara endamên Kurd di Parlamentoya Sûriyê de ji 210 kesan gihişt 12 kesan. Ev rêje 6% derbas nabe. Perwîn Yûsif hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD dibêje ku partiya wê van hilbijartinan û encamên wan red dike û bawer nake ku parlamenterên Kurd ên hatine hilbijartin dê bikaribin nûnertiya Kurdan bikin. Hilbijartina vî rengî ne ti hilbijartin û nikarî nûnertiya gelê Kurd bike û heta gelê Sûrî jî bike. Ji bo wê jî em red dikin. Çav li rê bû ku ew neheqiya ku li ser gelê Kurd hatî meşandin bi taybet herêma Rojavayê Kurdistanê de were çareserkirin bi vê rêjeya ku reîs diyar kirîn. Ji bo wê jî cihê mixabiniyê bûn ku hejmara îro hejmara dawî a Kurd a û em dibêjin îro ew kesayetê ku heta ku hatine hilbijartin jî nikarin nûnertiya gelê Kurd bikin ji ber ku ne ji ji hêz û quwet û şoreşa Sûrî hatî meşandin û bi taybet gelê Kurd de li Rojavayê Kurdistan de cihê xwe di nav de negirtine. Encumena Niştimanî ya Kurdî ENKSê beşdarî hilbijartinan bû û endamên wê şeş kursî bi dest xistin. Silêman Ûso endamê Desteya Serokatiya ENKSê tevî ku ew nerazîbûna xwe li hember rêjeya Kurdan di Parlamentoya Sûriyê de diyar dike, lê bawer e ku beşdariya wan wê bandoreke erênî li ser bidestxistina mafên Kurdan li Sûriyê bike. Talema ev hikûmet dibîne bi şeklekî îcabî ew vekirî li ser doza Kurd a û li ser miletê Kurd, em ê jî bi vî rengî wek dibê teamulek îcabî pêr bikin. Lê rêjeya yanî Kurda di hundirê Encûmena Gel de a ku yanî sibna du sobûyê îlam bibe yanî civata xwe ya wil çêke ne li gor rêjeya miletê Kurd di Sûriye de ji ber rêjeya me di hidûdê deha heya 15 de ye. Em bi hêvî ne van hevalê me yê ge çûne Kurdê ê ku di hundirê encûmanê de karibin berevaniyê di ber doza miletê Kurd bikin, karibin Tesbîta mafê miletê Kurd di destûra Sûrî nuh dibikin. Rojnamevan Ebdulhelîm Silêman ku pêvajoya hilbijartinê ji nêz ve dişopîne, bawer dike ku avakirina perlemantoyê dê bandoreke giring li ser Kurdan û pêvajoya entegresyonê jî bike. Hebûna Kurda di berlemana Sûrî de gelkî giring e, çespandinekê dide doza Kurdî di hundirê vî welatî de, temam dike ew proseya tevlîbûna Kurda di li gorî ev entegrasyona ku tê çêkirin. Herwiha berleman rolek wê giring heyî ji bo Kurda derbasî ew sîstema a yasayî bike di dewletê de. Ji bo wilo yanî ji van endamên ê tê xwestin yan endamên Kurd ê di perlemanê tê xwestin ku li ser hev bin û dikaribin dosta çêkin ji bo doza Kurd bibe beşek ji sîstema vî welat. Tevî nakokiyên siyasî yên di navbera partî û aliyên Kurdî de, lê di navbera wan û her wiha di nav raya giştî de lihevkirinek heye ku rêjeya Kurdan di perlemantoya Sûriyê de kêm e û vê rastiyê nîşan nade ku ew duyemîn netewe ya herî mezin li Sûriyê ne. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Qamişlo.